Bira rêz û silav bi we careka dî. Bira vê Efrînê feqîra dinya ser serê wan xirabî Kurdê Sûriye ma hemê ser hêdî hêdî hicûbin gundan tin hemî diradin. Dinya ser serê wan xirabî xwe dibêje Herbil Alem ya ya çarê ye doke dest pê kir. Ser serê wan ha. Teyarên F-16 ser serê wan radikitin. Ew xwe ne dewlet in û ne çi ceyş hene û ne çi herre were hizbek e. He? Ew parça wê hanke du melyon Kurd lê nîne feqîr e. Çend çetêt erebayê çêkîn xwe ça Iraqê Heşd Şe'bî çêkî wana Heşd Erebiyê çêkînoke û ceyşê Tirka bi çend debbabêt xwe ve ma debbaba ve yê hicûmê Kurdê Sûrî dikin. Melayê wana çi dikin Tirkiye? Melayê wana bi şev û roj dizan çi dikin? Dua dikin, nivêja dikin, camê gazî dikin, şare a deçin, dahûlê lê didin wek zemanê Osmaniyê. Dahûlê lê didin zarokê wana vîdyoa çê dikin, zarok zarok biçîkê wana dibêjin eşhedû en la îlahe îllallah tila xwe wile dikin û eşhedû enne Muhammed Resûlullah meçin eskerê me çû şerê kafira dikit. Kafir kî ne kurd in behsa kurda dikin. Eskerê me çû şerê irhabîya dikit, kafira dikitin, em wana dua dikin, cam a gazî dikin, Quranê deyse her şev her şev her şev. Televizyonê tu ana miletî hema. Melayet me çi dikin? Melayet me Kurda zaf taybet zaf xwe Duhokê wan dira mintaqa Behdî de. Şev û roj behsî Ebu Hureyre dikin ka kî dê çar çi cinetê û û qale filan kes qale filan kes qale filan kes qale filan kes we seme'et we seme'et yanî yanî çi mehne qal yanî gulê bî gulê filanê gulê bî filanî gulê bî qala Resulullahî qala qala bes gulê bî ama xwe çi neke bes gulê bî ev ev henê ev ê tewsa miletê dixirînin da welatê xwe ji bîr kin û bin çetê Îranê û bin kevin bin destê Îranê û bin Tirka û Ereba wan de هیچ بحثا welatê wan nakin هیچ بحثا تاریخ welatê xwe nakin هیچ nabêjin em em jî wek miletekî heq ne û çi teqet lê me kaf Kurda helal dikin. هیچ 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 بس بحثا قال و قیلا dikin û Ebu Hureyre hû got xwast Ebu Hureyre. Ebu Hureyre zanî çi mane gelî zaxwê me evê têne gehin. We nabêjin Ebu Hureyre kê. Yani babê pişîkê. Babê pişîkê hû got Ebu Hureyre hû got. Babê piş babê Ebu pişîkê hû got babê pişîkê hû got. Babê pişîkê gotî pê xwe ya rastê bavêje camê xêr e lê cenetê hûriya pê xwe yê çepê bavêjin tewalêta guneh e. Pê xwe çepê bavêjin tewalêta. Tewalet çi ew tewalet e? Hizûrî mala Xwedê heke heke tu çê çê wê mala Xwedê re ji ber tewalêta tu dikevin. Hindî hin bêhna gî jê tê, hindî hin bêhna gî hemî jî gî pîremêrane yek dikeve serê kê wisa nazanim bin. Ev Ebu Hureyrê we ye. Ev welatê xwe we firot we welatê xwe firot wan mela. Wan mela çi bi serê me îna ev yanî çi cara hosa Kurdê me mutnebîne û bêdeng nebîne. Bêdeng bêdeng nivistîne li vê dinyayê de nizanin ev miletê to çi bi serê wan tê de. Sehkey Tirkî ça bû welatê xwe ça qetlê Kurda helal kirin û biçîkî dana vîdyo çêdikin şedo layla şedo nehûn rast ev feyde kêr wan tê bira feyde kêr wan tê kêr dewleta wan hat dewletek bi xwe çêkir ka we çi kir?